سەرۆکاتیە سووریە ژیراگهاند کۆ لە سەرانسەری سووریە ئاگربەستێکە گشتی و بلەز کە تیاوارێ جیبجیکردنێدا دداخوایانیەکە خۆدا کۆ لەسەر حەسابێ خۆیە فەرمیە سەرۆکاتیە سووریە بەڵاو کریە سەرۆکاتیە سووریە دبێژە ji ber rewşa hestiyariya kowalatê re derbas dibe ji bo parastina canê Sûriyan yekîtiya axa Sûriye û selametiya gelê wê weke bersivdanê ji berpirsayetiya niştîmanî û mirovî Serokatiya Sûriye agirbesteke giştgîr û bilez radigihîne. Serokatiya Sûriye bang li hemû aliyan jî kir ku rê li ber dewlet û saziyên dewletê vekin da ku agirbestê bicîbîne bi awayekî ku aramî û rawestandina rijandina xwînê misoger bike. Di daxuyaniyê de bang li hemû aliyan hatiye kirin ku de ji şerberdin parastina sivîlan misoger bikin rê li ber geheştina alîkariyê mirovahî bê ti astengî vekin. Di heman çarçoveyê de hatiye ragihandin ku hêzên ewlekariyê li hejmareke navçeyan dest bi belavkirinê kirine da ku cîbcîkirina agirbestê û ewlekariya welatiyan û mal û milkê wan misoger bike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Serokatiya Sûriye hişyariyê dide ku her binpêkirineke vê biryarê weke binpêkirineke eşkereye ya li ser serweriya niştîman dê li gorî destûr û yasayên de warê cîbcîkirinê de bersiva wê were dayîn.